Pierre Abelard, Pierre Abelard, yanjî Petrus Abelardus. Zanyarê dînî yê Fransê. Kurê bekekî feodal bûye. Lêbelê Pierre begitiye ret kiriye û berê xwedaya Parîsê. Di 22 saliya xwe de dibistanekî ava kiriye û dersê diyalektik û teolojiyê daye xwendekarên xwe. Pierre hewl daye xwe û wa xwestiye ku guftgoyên dînî li ser bingeha mantıqê pêk werin. Hem li dijî realîzmê û hem jî li dijî felsefeya nominalizmê rabûye. Kitêba wî ya bi navê destpêka teolojiyê ji ber ramanên wî yên derê adetê hatiye şewtandin. Dilê wî ketiye xwendekara xwe a bi navê Heleuseyê. Bi Heleuseyê re bidizî dizewuce. Lêbelê apê keçikê vê yekê qebûl nake. Zilamên apê keçikê û birayên wê diçin Abelard digirin û xirê wî jê dikin. Xwe diavêje bextê keşişxaneyekî û dibe keşe. Hete dawiya emrê xwe jî wisa bêdeng û bi serê xwe dije. Çend berhemên Pierre Abelard jî ev in. Yek, dîroka Bobilatan yan jî em bibêjin çîroka baxtiraşiyekê. Dido, destpêka mantıqê yan jî şîroveyên li ser Porpîros. Sisê, etik yan jî xwe binase, bi xwe bizanibe, xwe nas bike. Çar, feylezof yan jî em bibêjin guftegoya di navbera cihû û filayekî de. Pênc, teolojiya başiya herî bilind. Şeş, destpêka teolojiyê. Haft, teolojiya filatiyê. Heşt, erê û na yan jî hem wiha û hem jî ne wiha. Neh, diyalektik û deh, gramatîka ne. Mîxabin berhema wî ya gramatîkayî xwe negihandiye heta roja me ya îroyîn. Çîroka evîna ramanwer û dînnas Petrus Abelardus û Heleuseyê meriv dikare bibêje ku bi kasî çîroka mem û zînê yan jî bi kasî çîroka Roma û Julietê navdar e û gelekî tê zanîn. Heleuse biraziye kanonê Notre Dame'yî bûye. Petrus û Heleuse dil ketine hev û bi dizî bi hev şabûne. Zarokek ji Heleuserê çêbûye û piştî ku zaro hatiye dinyayê bi awayekî dizî zewicîne. Kanonê mamê keçikî birayên keçikê sor dike û doza tolelanînê li wan dike. Li ser vê yekê birayên Heleuseyê û zilamên apê wê şevekê bi ser wî ve digirin û wî dixesînin. Di daviyê de Petrus dibe keşiş û Heleuse jî dibe rahîbe. Di nameyekê xwe de Abelard wiha ban li Heleuseyê dike. Dîrok dê nemîne şaîr û feylezof, lêbelê dê mîna dildarekî te behsa min bike. Erê dê mîna dildarê te behsa min bike û mîxabin ez bi hezkirinê nizanim. Heleuse jî wiha bersiva wî daye. Ji zerafet, zalimtî, narînî, çorsî û ji wê şaîriya te, ji wê mêraniya ku tu ne xwediyê wê hez dikim. Zamanekî tu zaro bûyî û rojekî tu dê bimirî û bibî cendeke, lewma ji te hez dikim. Hem ji bedena te, hem ji aqlê te hez dikim. Ne tenê ji xetên stûyê te yên muntezam, ji xwîdana binçekê te jî hez dikim. Ji wê heyza te ya ku agir berdixwîna min, ji wê bêheyziya te ya ku mîna zarokekî hîsa girtina destê te dide min hez dikim. Xweda nikaribe wa hez bike, nexwe ez ê jî hezkirina xwe bikim xweda.